Şirove bike. Sûretê Beqera ayet 7. Belê seyda. Av di behsa munafiqa beriya wê ayeta şeşa. Ha na na behsa kafira ye. Vêga di vî sûretê Beqere de Xwe Teala sê sinfê însana dibêjî. Bawermend, kafir û munafiq. Bawermend ê ku îmana we bi Xuda û pêxember û roja qiyametê heye. Kafir ê ku eşkere eşkere înkara dînê Xuda dikin. Munafiq evanê durû. Yanî Di nava xwe de kafir in, înkara Xuda dikin, qanûnê Xwedê qebûl nakin, lê ji derve ve xwe misliman dine nîşandan, xwe dikine kirasê Îslamê de, vana jî durûn in, munafiq in. Aydî Xwe Teala behsa kafira dike ayeta şeşa de, Bismillahirrahmanirrahim, Bi innellezîne keferû, muheqeq wanê kafir, sewaun aleyhim, ji wan re weke heval. Enzertehum em lem tunzirhum. Ya Muhammed, çi tu wana hişyar bikê, çi tu wana hişyar nekê, la yu'mînûne, îman û baweriyê nayêne. Yanî avan kafirê henê qismekî kafir a, hişyarkirin û nehişyarkirin ji wan re weke heva. Lewra xetemallahu ala qulûbihim, Xwe Teala qelbê wan mohr kiriye, êdî heqî nema Fam dikin. Wa ala sem'ihim û guhê wan mohr kiriye dengê heqiyê nema dibine xwe. Wa ala absarihim ğişawetin û li ser çavê wan jî dî perde heye heqiyê nema dibînin. Wa lehum azabun azîmun û ji wan re ezabekî mezin e. Yanî ji ber ku xwe nelayîq kirina eks û înadê û kubariyê bi Xuda re dikin, êdî Xwe Teala jî Piştî ku ne layîqê îmananînê ne, xwe ji îmananînê re heq nakin, êdî Xwe Teala jî qelbê wan mohr kiriye. Ne ji ber ku berê Xwedê qelb mohr kirî dê loma ne, yanî wa xwest ku îmanê bênin, lê êdî Xwedê derî li ber wa girt, çavê wa kor kir, guhê wa ker kir dê loma neanîn. Na, xwe wilo layîqê xwe, xwe layîqê wilo kirin. Xwe ji hîdayetkirinê re layîq nekirin, bûne musteheqê dalaletê êdî Xwe Teala jî qelbê wan mohr kir, êdî nema qelbê wan heqîqetê fehm dike, guhê wan mohr kir, nema êdî dengê heqiyê çêwa û çavê wan jî perde kir, nema êdî heqiyê dibînin û ji wan re ezabekî mezin heye.